Demeke û bi taybet li sala 2016 kuştina bi kom û tak li welatên cîhanê û bi taybet li Ewropa zêde bûye û vê çendê jî wekiriye her takek li her cihekê cîhanê bîtin tirs li cem durist bibîtin û pêşbînî bikin li cihekê qerebalxîn û kesekê debancek îna derê û dest bi teqekirinê diketin û bîte egerê kuştina hejmareka kesan û birîndarbûna hejmareka dî. Erê ew hêrişa terorîstî ye yan kuştina bi kom û tak e. Her çend cudahî di navbera wan du haleta de li dumahiyê giring nîne, çunkî ji destdana kes û karan gelek ya pêş û azar e. Saytê CNN babetek li ser cudahiya wan du cure kiryarên tundûtijiyê belav kiriye û tê de hatiye. Teror li gor ferhenga Webster pêk hatiye ji bikarînana tundûtijiyê bi mebesta belavkirina tirsê bo gehiştin bi armanceka siyasî. Li gel derbasbûna demî, rêkxirawên terorîstî çi daxwaziyekê naragehînin, bi tenê bizavê dikin, xelkî bi kom bikene armanc û tirsê di dilê xelkî de durist bikin. Wek bikarînana peqînên xwekujî yan hêrişên terorîstî, wek ewa li bajarê Parîs li sala 2015 û piraniya rêdanên teqekirinê û peqîna dibînîn, rêkxirawa terorîstî wek Daeş kesên lawaz radikêşin bo xwe bikartînin. Çêdbût Omer Metîn bi egerê tûrebûna wî li yaneka Qerebalxa Orlando li Amerîka teqe kirbît, lê digel wê çendê bey'et bi Daeş dabû. Herwesa bikuje San Bernardino ew kiryare li bin karîgeriya Daeş encam da û li dîfê rêkxirawê berpirsiyatiya encamdana wê kiryarê ragihand. Lê heta niha çi belgeyekê bawerpêkirî durist nîne ku bi selmînît. Ew rêdane ji layê Daeş ve hatbîte encamdan. Li bajarê München yê Almanya tirseka mezin hebû ji wan kesên dest hebûye di hêrişên terorîstî de. Paşan ew kare hate guherîn bo karekê tundûtijiyê ji layê gencekê Sinêle ve. Herwesa ji encamê hêrişeka kesekê bêkêrê bû ser navendeka kêmendaman li Japon. 44 kes bûne qurbanî û hêrişkerî jî xwe radestî polîsan kiriye. Berpirsên polîsên Japon jî ragihand kesekê bi navê Sachu Yomatsuye yê temen 26 salî bi kêrê hêriş kiriye ser navendeka kêm endaman ku dikevîte başûrê Rojavayê Tirkiya paytext. Di encam de 19 kes kuştîne û 25ên din jî birîndar kirîne û xwe radestî polîsan kiriye. Eger palderekê siyasî li pişt van kiryara nebît, ev kiryareka terorîstî hebûna xwe nabît. Lê li layê kes û karên qurbaniyan ev e karekê giring nîne. Ji ber ku palderê wan kiryaran her çi bîtin, çi ji êş û azarên wan kêm naketin.